Ez gelekî dixwazim behsa ciwanên serkeftî bikim, çi li welat çi jî li derveyî welat hûn dibînin her demê em wan tînin ser ekranê dema ku di xwendina xwe de di karê xwe de yekem bin yanî ji yekeman bin. Em ê îro behsa Fexrî Ebdulezîz bikin. Fexrî ciwanekî 25 salî ye ji gundê Demîlo yê nahiya Mabeta ya Efrînê ye li Heleb dimîne. Li Zanîngeha Helebê xwendevanê master e, mastera wî jî di zanistên aborî û bankan de ye. Mastera wî di warê turîzma Efrînê de bû û bi pileyeke gelekî bilind master bi dest xwe ve anî. Ev jî dîmenên fexrî ne li Zanîngeha Helebê. Fexrî Ebdulezîz ji Helebê li gel min e. Fexrî te bi xêr hatî û li ser xêrê be bi destxistina masterê bi pileyeke bilind. Tu di mastera xwe de Fexrî behsa çi dikî? Belê giya spas Ez berî vê dikim temaşanavê Rûdaw TV re dikim ji ber ku we derfet da me em behsa xortên serkeftî û xwendekarên me bikin. Berî viya mamoste Dilbixwîn heva navê xwe Diplom Îdaret Menşeet Siyahiyê ye girêdayî Wezaretê Siyaha Sûriyê ye. Min bi mastera xwe re min vê diploma xwend. Kewn kewn qita'a siyahî di Sûriyê de ew welatên dordorî me de qita'ekî gelek muhim e û taleb el-yed el-amîlê ser kar e. Min dixwest ev master îdaret munşeat siyahiyê çêkim li gel masterê xwe ê girêdayî Zanîngeha Helebê felsefe aborî. Tu di xwendina xwe de, di mastera xwe de behsa Efrînê jî dikî Fexrî. Behsa siyaha li Efrînê, turîzma li Efrînê dikî. Tu çawa behsa Efrînê û geştiyariya li wê derê dikî? Berî viya behsa tefeîl dewr siyaha fî mintiqet Efrîn kir. Tew mintiqê me Efrîn gelek ciyê dîrokî tê hene, gelek ciyê eserî, gelek kanî, deşt û çiya û newal tê hene. Û me behsa kir berî aloziya Sûriyê û diya aloziya Sûriyê me behsê hînê kir û çi manatiqî me siyahî herêma Efrînê de zirar dîtiye û muşkîletê problem ew pirsgirêkên me herêma Efrînê dibînê di warê siyaha de li ser gêndir gelek terkîz kir û me sûretên ew xotan teşwîqî û tewsîq li menehêc me yozmîş kir ser gênde kewn li mentiqa me ku xaric seytara ye û min gelek behsa awê kir cihê dîrokî kir kewn cihê dîrokî saih dewlî saih mehellî ser gênde taleb ser hebî ziyara dikir wek kela Eyndarê Nebiya Hûrî meqama Elbîskî ê Aşûriyan û Siryaniyan ê hatî îktîşafkirin. Ew cihên siyahî yên Efrînê ne Fexrî. Ew cî mane yanî ew ew cihên ku te behsa wan dikî yan jî te behsa wan kir te di mastera xwe de behs kiriye. Ew cî hîn mane yanî hîn ew cî amade ne ku bibin cihên siyahî û turîstîk? Bi rastî mamoste Dilbixwîn ci mane û ci nevane bes lekên pir cih hatine zirar dîtine ji ber ku şerê li Sûriyê ser serê Sûriyê ki hatî tevayî û herêma Efrînê bi taybet û cin hene jî xizmet wezarî tê tune ne em ê xizmet wezarî tê de çêkin û meselen menatiqên hene cem herêma Efrînê de riya gênde çêkin Avê pêgînin menatiqên hene gelek xweş in wek bak Ava Reş, Kubra Heşar tê ciyê siyahî ne gelek kevinde de çêbîne hîn bînê seferbîrlikê de em ê sergende behs kin û min çê kir û hemdulillah Rebbil Alemîn behs hat qebîlkirin bi pilaya 83 ji sedî. Ser xêrê be. Bi rastî Efrînî zîrek in. Yanî ne tenê di çandina darên zeytûnê de lê binêre di xwendina xwe de jî hûn gelekî serkeftî ne. Berî şer Fexrî, berî yanî berî 2011 yan jî berî 2018 berî ku çekdar bikevine Efrînê Turîzm geştyarî li Efrînê hebû, yanî cihekî geştyarî bû, mesela weke Laziqiyê û Tartûs û wan cihên din. Bi rastî heger herêma Efrînê û bi Hemî herêmên Sûriyê te talab û talab em dibin genero dibêjin bi erebî xidmet talabiyê em sergên di çêkin em sergên di çêkin û menheciyê behs ilmî bi şeklekî profesyonel em tatbîq kin ser menatiq siyahiyê لا يقل شأنا هذه هذه مناطقنا عن لاذقية وطرطوس يعني صراحة. Ji ber ku çay tê hene hene, av tê heye heye, sehil, deşt, newal, hemî muqewîmet siyahiyê tê hene. Ez bisa dixwazim ser tiştekî jî bêjim. Herêma Efrînê min ser ser pirsêkê me terkîz kir bi siyaha zîraiyê. Kewna Efrîn, herêma Efrînê bi çal darê zeytûnê bi taybet navdar e. Min siyaha zîraiyê kir, em çû tefhî siyaha zîraiyê di çandina zeytûna de em bêlin saihî xarîcî û saihî dewlî were têkevê Efrînê. Aha, yanî Efrîn dikare bibe cihekî wiha ne tenê ji nava Sûriyê, ji dervayî Sûriyê xelk biçin weke turîst, weke geştyar serdana wir bikin? Ew îmkan hene li Efrînê? Tamam. Yanî ne tenê ez zanim niha rewşa Efrînê cuda ye. Lê eger rewş were guhartin, Efrîn weke tebîet, weke binerd û sererd amade ye ku pêşwaziya geştyaran bike? Amade ye kekê mamoste Dilbixwîn. Bes lakin wek min tare gotî xedemet pir gerek in e, şixul gerekê xwe ye. Heta bigînê vê astê em bikin la yeqil şe'nen mesela ey mentiqa siyahiyê teniyê Sûriyê de. Piştgirî wê ji bo wê yekê hebe. Mesela tişek din bala min kişand. Zanî li cem me zêde mesela otêlan û û ew sektora karê di otêlan de zêde tune ye. Li Efrînê otêl berê hebûn û niha hene. Walla mamosta Dilbixwîn ser asta otêlê de em tiştek min ser behs kir û mamosteyê me di merkez de ser terkîz kirin. Ina otel di mantiqê herêma Efrînê de geyek otelek tenê hebî a navê xwe Findaq Efrîn di sala 2017 de hat avakirin hember mektebê de mektebê şerîa asan ew medresa keramê dibên wê otela derfetên xwe kêm bû lakin pirsgirêk ne bes di otelê de ye Tew mantiqê Efrîn em bibên saih el xarîcî ew sebê Kurd bê ekê ji Ewropa werê ekê ji mesela ji derve werê لا يعني لا تفضيل نوكي انه هاري اوتيلو دو اي واري مثلا موري نوتك هو احبابك تمام اما اوتيلو دي فئه كيروتشيكن اوتيل فئات السائح الخارجي نا قدري مثلا الماني به فرنسي به سائحي كي دم به ما تركيز كر سروي سائحي لكن مثلا القوميه الكرديه نكيني واري اوتيلو بكي واري جنب قسمومي خو ميه خو اوبي خو اي واري بيدو بيجي اوتيل ما تركيز كرن انه سار نه کرد بێ مثلا ئەو بێ ئەڵمانی بێ فرانسی بێ کی وارê عفرین لە ئوتێل حاضر بێ و من بحثە ئوتێلەو کرد di meşruê de ئوتێل نەگەش لازمە دووری بەس ئاوا مەیدان کێ بێ ئەو مثلا ئاوا ڕەش بێ جن هەنە سیاحە العلاجیە مثلا ئەم کێنن ئوتێلا ئاوێ دا چێکن کنیه گمروکێ دا ئەم چێکن وێ دارنا ئەم چێکن سیاحە علاجیە مثلا ئیوارێ نەخۆشە خزانە نکێنێ مثلا تعب الحياة وأعصاب شيكي واري وداري ده أنا على شكل أكواخ ومنازل خشبية شيكن اي وارد برضه بجني فترات محدد اي باشيجي هاري وبتجربة مطبقة لقلك ولاطن أوروبا جمع فيها إيطاليا تجربة ميلانو. Aha, tiştekî din bala min dikişîne. Mesela niha rewşa Efrînê cuda ye. Kesên ku dewlemend bin, mesela di vî warî di warê turîzmê de kar bikin, di warê geştiyarî de kar bikin, îstîsmar bikin yanî pereyên wan hebin. Biçin li Efrînê pereyên xwe bixin kar. Wê qezenc bikin? طبعا بس لكن للاسف السياحه في سوريا يعني همو سوريا دو المستثمرين ما قالك ما تترسن او لكن وشكل دنجي هاي انه مشروعات الشغلين شغلين مد بحثي خدو انه ام بانكينج مصارف ام تيكن مصارف قدر قروض فترات طويله الاجل بدي مستثمرين خو او مصرف بمستثمرين رو بدي اليكار او ارتاق مشروع سياحي لو ام بدي مثلا اوتيل مطعم اي تشتكى هەگەر مصرف تێکەوێ في مشروعنا مشاريع او خاصه المصارف الخاصه كان بشكل افضل وبروفيسيونال تطبيق احسن من المستثمر كون مصارف. Û muana îxtîsasî min jî mesarif ulûm maliye mesrifiyê ye. Tê de tetbîqî di mecal emelî cidden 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 deqîq û îhtîmal xeta tê de. Tiştekî din jî heye mesela çûn û hatinê tu zanî yanî Efrîn rê qut in dizanim. Ew mesela çûn û hatinê ji wê nebe pirsgirêk ji bo geştiyaran. Mesela metar tune li wir, xeta trênê tune. Dizanim berê pira heşarkê hebû xeta trênê ser re çû ew nemane. Çûn û hatin ji bo geştiyarî dizanî gelekî girîng e riyên baş. Te di mastera xwe de behsa vê yekê jî kiriye? Me behsa vê yekê kir, seraheten turuq ehem muqawimet siyaha fi Sûriye hiye turuq e. Heger rêk ne mezbût bin, heger rêk problemê xwe hebin, îşê xwe hebin, nikênin. Leanno şert saih sekê têkevê welatekî bi şeklekî nîzamî, bi şeklekî ne qaçaxî têkevê vê welatê. Heva min tê de birim behs kir ser vê mewdûayê. Û min darûrê iltîzam kir ino rêyê rê tê de hebin ew mesela metarat ji mintiqê Efrîn nêzîk bin em kênin mesela metarekê deşta Ezazê çêkin mabîrî ser riya Helebê û ser riya herêma Efrînê gişê îstîfadeyê bibînin Efrîn û Ezaz û Helebê. Fexrî Ebdulezîz, Gelekî spas xwediyê mastera li ser turîzma li Sûriyê û Efrînê ji Helebê mîvanê min bûyî. Spas vekek mamoste Dilbixwîn, serkeftinê ji we re ji qenatê Rûdaw TV re dixwazim. Te her hebî, gelekî spas.